ماتê bîra kêk û wê bermahiyên fezayê bibin xemla mirovan. Berî 100,000 an jî milyonan salan du stêrkên notron li hev dikevin û bermahiyên wan li fezayê belav dibin. Ev bermahîkên ji asîmana da dikevin ser rûyê cîhanê, roj tê dibin gustîk, carinan jî dibin gerdenî. Armanc ne tenê xemilandine helbet. Ev hunereke bêhempa ye. Rengên welat, vê carê wê taybetiyeke herêma Mêrdînê telkariyê bi we bide nasîn. Ev hunera kevnar û qedîm. Di gerdûnê de her bûyer bi hev ve girêdayîne û bandorê li derdora xwe jî dikin. Carinan gerdûn ji mirov re ecêb tê. Bûyereke ku li fezayê diqewime piştî hezar salan dibe girîngiyek û mirov dak û karibin bibin xwediyê wan tiştan ket didin ango pere didin. An jî gel û haya wan jî heye ku xemla wan encama bûyereke li fezayê ye. Ev bûyer ne di demekekinde de çê dibin. Piştî 100,000 salan an jî milyonan salan dibin madenên zîv an jî zêr. Di dîroka kevnar de li hin welatên cîhanê madenên giring tên keşif kirin. Zêr û sifîr. Lêbelê zîv zû bi zû nayê keşif kirin. Piştî keşifkirina zêr demeke dirêj ji nû ve zîv tê keşif kirin. Zîvê ku hatiye keşif kirin roj bi roj li welatan belav dibe. Heta ku hêdî xwe digihîne Kurdistanê jî. Zîvê ku digihîşt Kurdistanê di destên hosteyên Sûriyan de teşeyê xwe diguherand û dibû huner. Li herêma Mêrdînê bi taybet jî li navçeya Midyadê çandek heye ku li tevahiya cîhanê deng daye û gelek belav bûye. Navê wê huner û çanda telkarî ye. Wekî ku ji navê wî jî tê fêmkirin, telkarî karê ku bi têlan tê çêkirine. Lêbelê têlên zîv. Ev hunera ku li Mezopotamyayê û li Misrê dest pê kiriye, wekî ku me di serî de jî gotî, pêşî hosteyên Sûriyan dest pê kirine. Zvîngerî bûye hunera destê wan. Paşê li Kurdistanê heta li hin bajarên Tirkiyê jî bi nav û deng bûye û wan jî karê têlkariyê kirine. Li gor lêkolînên ku li kotê berçema Erxeniya Amedê hatine kirin, ji berî zayînê sala 3000 ve hunera honandina zîv ango telkarî li Kurdistan û Mezopotamyayê heye. Hosteyên Sûriyan li ser têlên zîv gelek cerebandin kirine û di dawiyê de gelek berhem derxistine holê. Destekariyên ku hatine honandin, carinan bûne tepsî, kember, gevikên neynikan jî. Hosteyên hunermend her ku pêşketine, xwastine hin berhemên din jî biafirînin. Bi vî awayî berhemên cûr bi cûr ên telkarî afirandine. Hebûna hunera telkariyê taybetiyeke din jî li keskesora navçeya Midyatê zêde dike û dihêle mirov bêhtir bala xwe bide Midyat û Kurdistanê. Niha em hinek berê xwe bidene ku ev hunera destan çawa tê çêkirin.
telkari ev sanat ki zamanı bereya tarih gerçekten emnizan 500 sala 1000 sala tarihi kesinlikle emnizanın nura çabaya kara destaya tel mana tel hamu zamanı tela kar iş demek yani şuğlandına telaya ve tela peşi em dehalenin pişti gom dehalenin beri bıçakuç metterkandın tel medikşandın piştra makine derketin bir desta ceryan tinebu az gama zamanı aynı jwa makina yekl bam habu bir desta medikşandın zaman pir undadı bu teknoloji zede buya ica ceryan çebu pişti ceryan çebu hedise komuri pota am dibêjin me zîv û zêr dixin potayê dihelenin em vala dikin dirêjik şekil yanî têl çubuk dibû bihayê nîv metrekê pişt em dikişênin makînê heta milîmekî piştî milîmekî şanel elmas hedde em bêjine ve her 10 mikron em da dixin heta 22 mikrona wek mûyê pora yekî پیشی اسکلتا ملزمه ام حاضر دکن و ملزمه هون دبینن بشرب بجنبز بأم بيت شفت بجنبز وانا ام لفظ طوينن لجورا ويس كلتي كمر بي جوهر بي بازن بي چه تاقي بي موتیفین کو دناو چارچوبه دا تین بجیه کرن موتیفین جور بجورن خوشیکیا موتیفان هنگی بخیال او هوستیا کسی کو چه دگره علاقه داره جار جاران جو خوشیکیا خوازای سود واردگرن و موتیفین کلیل کان دناقشین جارنان جی شکلین جدا دا آفرینن ستوربونا تیلا کو چارچوبه به هاتی چه کرن جه تیلا نقشان دو قاتی ستوردره یا راست هر دو تیل جی پر زراون لی وقتا مروف ستوریا وان بده بر هف تیلا چارچوبه بهتر ستور دمینه هر چقاس و گوتنا و هنر حسان به هناندنا ویجی او قسی زحمته جبر نقش او آنجی موتیفین گردنی گستیلک آنجی سینیان خوشکتر چه ببن سبرک زیده حوجهش بو هناندنی را هم دوی هستا پر بالدار به هم جی بسبر به هلبت اف پارچین جهف جهه دوی به آوائه که به هف را بین زلقاندن.
Agir parçeyekî pir ziraviyê zîv bi ser parçeyan re dihêlînin. Zîvê ku di navbera her du parçeyan de diceme de dike ku bi hev ve bibin. Toz kaynak boraks karışımı tevliyev dikin, em vana kaynak dikin. Vakti em pev tahallinin dibe vak yek parça. Pişti kaynak buya idi mabrat tesviye ve zımpara em dikin. Pişti tesviye em spi dikin bu asite. Em spi dikin ve di hazır dibe vak un dibinin ولجبوني فروتني Helbet di vir de hûrgiliyek heye ku divê çêkerê telkariyê pir baldar be. Ji ber ku wexta zîvê ku her du parçeyan digihîne hev tê helandin. Agir li ser wan parçeyên ku wekî neqşêne jî. Heke hoste nebaldar be, dibe ku motîfên çêkirî jî bihelîne û keda xwe ya bi saetan wê keliyê bavêje nav xurdeyan. Hosteyê telkariyê agir berdide zîv lê eyareke wisa didiye ku nahêle zîv bihele. Wekî hin taybetiyên dinên Kurdistanê telkarî jî di demên berê pir dihatin çêkirin. An jî mirov dikare bêje ku hosteyên telkariyan pir zêde bûn. Hosteyên Sûriyan ev huner û destkarî fêrî Kurdan kirin û roj bi roj hosteyên telkariyê zêde bûn. Heta li hin bajarên din jî kargehên telkariyê hatin vekirin. Lê di roja me de hosteyên telkariyê pir kêm bûne. Hem çêkirina telkariyê sebreke mezin dixwaze, hem jî piştê bi salan mirov dikare bibe hoste. Ji ber ku karekî wisaya ku zêde hûrgiliyên wê hene. Carinan di rojekê de tenê gerdaniyek an jî tenê gustîkek tê çêkirin. Ji ber vê yekê hindik berhemder dikevin holê û bihayê telkariyê jî li gor keda wê têra xwe erzan e. Ji ber vê yekê bi demê re hêdî hosteyên telkariyê kêm bûne. Di kêmbûna hosteyan de sedemeke din jî heye. Bi demê re da ku karibin berhemên telkariyê zêdetir bikin, zivînger li hin çareseriyan geriyane. Êdî qalibên motîfên telkariyê li ser kawçikê qewartine ku karibin modelekî di demeke kurt de bi dehan caran çê bikin. Rast e ku vê yekê jî bandor li kêmbûna hosteyan kiriye. Lêbelê hê jî wexta ku behsa telkariyê tê kirin, huner û keda hosteyan tê bîra mirovan. Tu qalib an jî fikrên bazirganî nikarin ji keda wan derbas bikin. Müşteriyên telkariyê berê xwe didin midyadê û hosteyên vê hunerê. Kêmbûna hosteyan ji qedrê telkariyê tiştek kêm nekiriye. Hê jî bi xweşikiya xwe têra xwe bala mirovan dikişîne ser xwe. Heta li gelek welat û bajarên cîhanê jî tê nasîn û wexta mirov behsa midyadê dike, li gel gelek taybetiyên din telkarî jî tê bîra mirovan. Dîsa me berê xwe de taybetiyeke din a Kurdistanê ku li gelek welatan navdar e. Gelek kes ji bo vê taybetiyê pirî caran berê xwe didin bajêr û xwe di nav zîv û keda mirovan de ji bîr dikin. Rengên welat jî xwest vê hunerên bêhempa bi we re parve bike û bike mêvanê mala we.